ye û pêşkêşa sesalê didin, ev di ser de xêr qayîm nabe. Çi ji min re? Ez nikarim bala çemkê emrê xwe bi yeka pêncî lîre bifroşim. Ma qey hera bizewicin? Hemîd û Refîq o çileftê. Hêsran natefe. Tenê neket dilê min e magir. Çar hawîrdorê dinê geriya. Hêdî hêdî sor dibe. Bi her alî vê dikeve. Ya Rebbê min! Ma heta kengî ez ê vê werdizmê veşêrim? Ma min çi gune kir ku te vê belayê anî serê min? Te çima wisa kir? Kanî tu bergîstî bû? Ma tu ne bûka mala Fero vegeriya birayê xwe bû? Her çiqas ma vê jî meyê hefte mehekê daweta we dernexistana. Te çima wisa kir? Te çima ji me re negot meyê xwe bikuştana? Ger ez bikujim ez ê bi mêranî bikujim. Ma ez ji nikujim ez kirina xwe birevim. Lê berê min mafê we ye, ez nakujim. Kero Refîqo, ma qet tu zimanê me fehm nakî? Pêşengê vê damaçê bikujî yan na ez ê we li ser hev de bikujînim û bêbextiyê bavêjim ser we. Bêbextiya çi? Ez ê bizanim ku dê li vê qadê min birecimînin, ez ê dîsa neyêm. Ez ne bi xerxet im. Ez narêm. Bo vê yekê jî her duyan jî kuştin. Min reşiya ser namûsa xwe paqij kir. Min namûsa xwe paqij kir. Ma wisa dibe? Ew qas xweş dibe ku tê bikujî. Tu dîn î. Rast e, ez dîn im. Bigire. Ez nayê. Şemsê! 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 Kî dibe namûso? Min we qesab hûn direviyan, ne wisa? Arif ya bo ez nedireviyam. Du saet e li vir li ser xwe. Qehpê! Min bi te bawer kiribû. Min digot Şemsê bê guneh e. Ê lê niha dinêrim ku serê qehpetiyê tî. Qîzê ez di temîna kêfçîkî bieciqînim. Rûreşiya divê niha tê bibînî. Avê bîne.